Ji bo hilbijartinên parlamentoyê yên Başûrê Kurdistanê jî êdî demeke kin dimêne û di nava wê wextê de jî Partî Demokratî Kurdistan bi awayeke tirseke pir zêde ji van hilbijartinan direve. Li ser vê yekê jî PDK ma di navbera Hewlêr, Bexda, Enqere û Tehranê de vê carê ketiye nava liv û tevgerê. Piştî vê yekê jî êdî Serokê Hikûmeta Demborê Nêçîrvan Barzanî piştî Bexdayê vê carê berê xwe da Tehranê û li Tehranê jî bi rayedarên rejîma Îranê re hevdîtin pêk anîn. Di hevdîtinan de qala peyxurtkirina peywendiyan di aliyê aborî ewlekariyê de hate kirin lê çapemeniya erebî bi awayeke eşkere tîne ziman ku sedema hevdîtinan ne ji bo peywendiyên aborî û ewlekariyê ne lê raste rast Nêçîrvan Barzanî ji bo paşxistina hilbijartina Parlamentoya Başûrê Kurdistanê berê xwe daye Tehranê. Partî Demokratî Kurdistan, pdk, ji bo hilbijartina Parlamentoya Herêma Başûrê Kurdistanê pêk neyê, di nava tevgerê de ye. Rêveberiya PDK'ê di sêgoşeya Hewlêr, Bexda, Tehranê de maye. Piştî Iraqê, Serokê Hikûmeta Herêma Başûrê Kurdistanê ya dem derbas bûyî, Nêçirvan Berezanî berê xwe da Îranê. Berezanî tevî Wezîrê Karê Derve yê Îranê Huseyn Emîr Abdullahiyan bi Serokkomar Îbrahîm Reysî û Rêveberê Olî yê Îranê re civiya. Reysî di hevdîtinê de ji Berezanî re got, Em ji hebûna sînorên dirêj yên bi hev re kêfxweş in û weke fersendekê dibînin, lê pêwîst e ev yek nebe sedem ku sînorên herêmê ji bo êrîşên li ser Îranê werin bikaranîn. Reysî her wiha ji gavên PDK'ê yên ji navbirina hêzên Rojhilatê Kurdistanê yên li herêma Başûr bi cih bûyîn jî kêfxweşiya xwe anî ziman. Li gorî agahiyên di medya Serokkomariya Îranê de hat parvekirin jî li ser navê Berezanî ev agahî hatin belavkirin. Herêma Kurdistanê peyama ewlekariyê ya Iraq-Îranê tam pêk tîne. Berezanî ji bo Îsraîlê jî wiha gotiye, Tu aqilek selîm di wextekî rejîmek herî bi hêz heyî de li kêlika yê di wextê xwe yê herî xerab de ye namîne. Her çiqasî gotinên di çapemeniyê de li ser peywendiyên aborî û ewlekariyê derketibin jî, Çapemeniya Erebî ev serdan bi hilbijartina Parlamentoya Başûrê Kurdistanê ve girê da. Rojnameya Şerq El Ewsat derbarê ermanca serdana Nîçirvan Berezanî de hinek agahî parve kir. Rojnameya Şerq diyar kir ku ermanca serdana Nîçirvan Berezanî ya ji bo Îranê ew e ku ji rayedarên Îranê bixwaze ji bo paşxistina hilbijartina Parlamentoya Başûrê Kurdistanê zextê li YNK'ê bike. Rêveberên YNK'ê jî di her fersendê de tînin ziman ku wê hilbijartin di dema xwe de pêk were.